Agahiyeke xêrê gihîştiye Hewlêrê paytexta Başûrê Kurdistanê. Hêvî heye ku piştî 60 salan du bira bigihîjin hevdu. Bavê Omer, Fetah Ergûşî yek ji 500 pêşmergeyên Mele Mistefa Berzanî bûye ku piştî şikestina Komara Mehabadê derbazê Yekitiya Sovyetê bûbûn. Û beriya çend heftiyan Omer pê zaniye ku li welatê Belarûsê birayekî wî heye. Niha amadekarî dike ku ber bi wî welatê birê bikeve. Nemzanî xoşewîstî bira û xwişk çi ye. Îtir li pirêkeke birayekî bo peyda dibî, yanî hestêkî zor seyr e. Yanî ew babî min be babê xwe dizanim, babê xwe be babê xwe dizanim, hestêkî muşterek heye wekû du bira min nazanim çûn çûn lêkî dema wan. Umer ve hinda sala yê bê bab e. Babê wî şehîd e taqa nebû. Ne xwişk e ne bira e. Nûke birakî bo vedît em wed girîn ku nûke nûkek me li day bûy. Birakî cahila wekî xwe ez. Wis bes kijeka hey. Em zor dilxweşîn ku me wê vedîte û em zor zor hez dikin bête ve yanî bite xudan biravîş. Keliyê birêketinê êdî hatiye û Omer xatirê xwe ji malbatê xwe dixwaze. Riya ta balafirgehê ji Omer re gelek dûr tê. Li paytextê Belarûsê Mînskê jî ku bi hezaran kîlometre dûr ji Kurdistanê ye amadekariyê hevdîtineke dîrokê heye. Malbata Şerîf Omer, kurê mezinê pêşmerge Fetah Ergûşî çendin demjimêr e ku li balafirgehê Mînskê kom bûye. Şerîf nizane hestên xwe çawa bîne ziman. Min êdî her tişt ji bîr kiribû. Me got eger bavê min êdî nemaye, ti wateye ku ti mirovê min jî hebin tune ye. Lê aşkere dibe ku bavê min pey xwe re kesek hiştiye ku min ew dît. Beriya hefteyekê ji vê agahiyê, min xewnek dît. Min dît ku ez rûniştî me û li dor min jî gelek keçên ciwan kom bûne. Min wê demê wateya xewnê fêm nekir. Lê niha dema min birayê xwe dît, aşkere bû ku komek biraziyên min hene. Alevtîne Nîkolayevna, dayika Şerîf, dibêje me nedizanî Fettah zû de şehîd bûye. Lê wî soz dabû ku ew ê dê me peyda bike. Ну, я не думала, что Фатах так рано погиб или как он там. Я Min думала, qet что nedizanî bûyerek hatibe serê Fetah an jî ew wisa zû şehîd bûye. Dema Fetah çû, wî got ku çi dibe bila bibe, navê kurê min neguhere. Bila navê wî Şerîf bimîne û ez ê bi navê wî wî peyda bikim. Niha êdî dilê min jî rehet bû û ez gelekî şad im ku Şerîf jî birayê xwe bibîne. Ji ber ku birayê wî yê heq e. Повидается все-таки самый близкий родня. Malbata Şerîf xulekan dijmêrin. Û deriyên balafirxane vedibin. Bi xêr xetî bira. Все нормально, все нормально. Okey, okey, okey. Her kes xwe radestê hestên xwe kiriye. Fetah Ergûşî 60 sal berê jina xwe û kurê xwe yê yek salê li Rûsyeyê li herêmê Îvanove hiştibû. Lê Omer ew li bajarê Mînskê li Belarûsyeyê peyda kir ku niha dewletekî serbixwe ye. Belê, bo min peydakirina birayê min dawiya hewla bû ku peyda kin. Bes destpêkirina xebateka nû bû. Destpêkirina hizreka nû bû. Destpêkirina hindê bû ku mirov dikare tiştî mezin bike. Destpêkarineka em xemê ji birayê xwe bixwîn, wî jî hînî wê kurdetî bikin û têbigehînîn ka Barzanî nemir û pêşmergê Barzanî çi kiriye heta ew welata gihiştiye wê qonaxê. Şerîf Omer li wêneyên bavê xwe yên 60 sal berê û li rûyê hevdu dinêrin û hewl didin di rûyê hevdu de nîşaneyên bavê xwe bibînin. Kurê pêşmergeyê şehîd Fetah Ergûşî şopa bavê xwe ajot û li welata Belarûsyeyê dawî li hesreta 60 salê anî. Lê îro li Kurdistan û li welatê Sovyetê kevin bi dehan malbatên pêşmergeyên Barzanî hene ku hêj negihîştine hevdu. Lê umîda xwe nebirin. Lê bigerin hûn jî peyda bikin. Kamil Şedadî, Rûdaw, Mînsk, Belarûs.